Wanê bi pêşengiya Şanovanê bo pîrozkirina sersalê kanserê hat darxistin. Li serenserê cîhanê sersal di yekê revandanê de tê pîrozkirin. Li hêjî di nava gelê Kurd a wek kevneşopiyek di sêzdê rêbandanê de tê pîrozkirin. Tevî ku hefteyek li ser vê rojê derbas bûyî jî bo pîrozkirina sersalê, konser û bernameyên cur bi cur tên darxistin. Li sedema vê yekê jinivîskar Îbrahîm Sungur Persî û wî got ku piştî Kurd bûn misliman, wan wek sersal li şûna Nevrozê sêzdê rêbandanê pîroz kirin. Piştî Kurdan rojimêra xwe ji adarê bîr kirin ve têkiliya wan misilmanan re bi xwe jî misilman bûn. Êdî kevneşûpên xiristiyanan wek sersala rojimêra Gregoryanê dervazê Osmaniyan bû, ji Osmaniyan jî têkiliya Osmaniyan Kurdan bi hev re hebû, dervazê Kurdan bû. Kurdan hem cejnê xwe yê olî pîroz kirin, hem ew rojî wek sersala nû pîroz dikirin. Rûnişvan û hunermendan peyamên xwe yên sersalê anîn ziman û hêvî kirin ku sala nû bo Kurdan serkeftin azadî û yekîtiyê bîne. Kurdî sersala xwe bi dilekî germ, dilekî pîroz, yê pîroz bikin, ez bawar dikim, aşîtî, azadî, nêzîke, em giştî jî bibîn. Ben ez dixwazim, xortên me vêgav, yani ser stranê xwe, ser zimanê xwe, ser helbestê xwe bisekinî. Koma Aryen, hejmarek deng beş û koma dengê awaz derketin ser dika Şanovanê û stran û kilamên xwe vegotin. Cer cer eve bine zaman bine holi milletime pek hepaş biten, pek coş biten. Yani coş hava ciddi mi ciddi gelek coş ek hoş bu sıran elme ciddi hoş bu yani kurdavari bu kurastı hem gerek coş bu yani şarjı bu her şeye hazi yani her şeye ve her şeye coş ba hoş ba Şanovanji bavan bernamayan hevalde de ku çandı hunera kurdi bi de berdevam kirin lejiber derfetenkin vek de dimen andajite ditin Rûnişvanji bo govend gerandine derketine dervi salone. Arif Aslan, Denge Amerika, 1.